Me dît kêm şane sîtopenya ye, penya û zêde şane sîtoz e, sîtosis, cytosis. Primary myelofibrosis, myelofibrosis. Ev pirsgirêke ne pirsgirêke xwîn e, ev pirsgirêke hestî ye. Mejî heye û ev parçeyê hişk jî heye. Tamam. Di her tevn de tissue her tissue di du parçe wan heye. Şane û di navbera şane tiştekî din heye navê wî matrix. Matrix. Tamam. Li xwîn li xwînê matrix plazma ye. Wek av e. Ama li hestî matrix hişk e. Hişk e, karbonat, karbonat wek wek kevir, kevir e. Pirsgirêkê fibroblast heye. Fibroblast çi ye? Ev fibroblast matrix çêdike. Matrix çêdike û eger zêde matrix heye ev hestî pir baş e, pir xurt e. Pir xurt e lê cih tune. Piştî 20, 25 salan hestî mezin nabe. Ji ber vî eger zêde parçeya hişk heye, kêm cih ji bo mejî heye û mejî kêm dibe, biçûk dibe û karê mejiyê hestî çi ye? Hematopoyez. Kêm mejî heye, hematopoyez jî bi giştî kêm dibe û ji ber vê şaneyên sor kêm in, şaneyên spî kêm in û platelet jî kêm in. Hemû şane kêm in. Pansîtopenya. Pansîtopenya. Dema ku pansîtopenya heye em dizanin ku pirsgirêk pir jor e, pir jor e. Şaneya stem cell heye. Asta duyemîn progenitor, asta sêyemîn blast, asta çaremîn sîtin. Dema ku hemû sîtin, hemû leukosît xerab in, pirsgirêk li vir e. Û niha pirsgirêk na li vir e, jortir e. Berî li vir e. Yanî şaneyan şaneyan hematopoietic stem cell normal in. Pirsgirêka wan tune. Bes kêm in ji ber ku cih tune. Laş dizane ku sîtopenî heye, dizane ku ku kêmxwînî heye, ku pirsgirêkên din hene û bersîv dide. Û ew çi dike? Extramedular hematopoies. Hematopoies li derve hestî çêdibe. Ku dere? Li Fatreşk û li Kazabê. Û Fatreşk û Kazab mezin dibin. Karê wan zêde dibe û ew mezin dibe. Û em dibêjin hepatosplenomegali. Kazab û Fatreş mezin in. Sedema wê çi ye? Ev e. Mutasyon li vî gen. Tîrosîn kînas. Tê bîra wan kînas. Kînas girêdayê gilovera şane, cell cycle. Cell cycle kur dike û şane pir zû mezin dibe. Tîrosîn kînas, tîrosîn kînas proteîn e, enzîm e. Ev proteîn te zincîra amînoasîd e. Yek amînoasîd xerab e, yanî cuda ye. Ji ber vî şikila proteîn cuda ye û karê karê xwe nikare bike. Fonksiyona proteîn her tim girêdayê şikila şikila wê. Eger şikil diguhere kar xelas. Neutropeniya sîklik neutropeniya yanî neutrofîl kêm in. Ama ev normal e yani neutrofîl kêm dibin. Ama sîklîk yanî neutrofîl kêm dibin ama pêş re dîsa jor dibin û dîsa jêr û jor û jêr her sê hefteyan her 21 rojan. Wisa ye. Sîklîk e ya wanê gilover e. Ev mutasyon ev genekî din e êlan e. Ev sendrom em ê zû bibînin. Pirsgirêkê lîsosom. Lîsosom wek gede, gedeya şane ye. Şane tiştek ku ew dixwin diçe lîsosom. Dihelîne yanî doktor. Ê? Yanî dihelîne yani bijin. Wekî gede. Korî xwe Erê, wekî gede. erê rast. Ev e. Ev nexweşî li li ser neutrofîl û lîmfosîtên T bandor dikin. Ev nexweşî û ev nexweşî pirsgirêkên proteînên din. Ev nexweşî li ser wan leukosîtan bandor dike û ev li ser hemû leukosîtan bandor dike. Heta niha hemû şane normal in. Tamam. Bes kêm in an zêde ne. Bes normal in. Niha ne normal in. Myelodysplastic syndrome çi ye? Tamam. Ev jî mutasyona tîrosîn kînaz. Hûn dibînin tîrosîn kînaz gelek girîng e. Dyserythropoiesis, dysmyelopoiesis û dysmegakaryopoiesis. Eritropoyez ne baş e, myelopoyez ne baş e û megakaryopoyez ne baş e. Ji ber vê myeloblast nabin myelosît. Navên gelek zehmet ne ne ewqas zehmet e. Eger hûn dizanin her parçe çi ye. Waldenström makroglobulinemia. Dîsa makro mezin globulîn globulîn wek antîkor proteîn em dibêjin îmmunoglobulîn an jî antîkor. Êmiya xwîn. Ev pirsgirêkê şaneya plazmayê ye. Tamam, şaneya plazma plazma çi çêdike? Kîjan proteîn çêdike? Îmmunoglobulîn. Antîkor. Çend curên îmmunoglobulîn hene û herî mezin ev e. Me, îmmunoglobulîna me. Gelek mezin e. Û dema ku zêde îmmunoglobulîna me çêdibe, ew xwîne hişk dike. Wek hingiv, wek hingiv e. Û pir pir zelal e, pir diagnoz, teşhîs gelek hêsan e. Tu xwîn dikişîne û nikar nikarî zehmet e. Hingiv e. Doktor, yani clotting tê de çêdibe. Ne clotting, clotting ne, bes xwîn bi xwe giran e. Ev ne pirsgirêkê platelet e, ev pirsgirêkê lîmfosîta B ye. Ev jî mutasyon e, yanî mîrasî ye, ji bav û dayika te tê. Lê tu jî dikarî wê bigirî. Piştî çêbûna çêbûn tu dikarî bigirî bi vîrûs. Vîrûs jî makroglobulinemia dike. Monoklonal gamma navê pir zehmet e. Bes ev girîng e. Monoklonal expansion. Monoklonal expansion çi ye? Ev yek bes yek şane xirab dibe û hemû şaneyan xirab ji vê ji vê şanê tên û hemû klon in hemû klon in yanî DNAya wan eynî ye. Ji ber vê em dibêjin monoklonal mono yek yek klon e. Eger monoklonal expansion heye tu dibêjî tu dibêjî ah belkî ev nexweşî ye. Ev jî bo teşxîs e. Ev nexweşî ne gelek girîng e bes ez dixwazim ji bo re bêjim Doktor monoklonal expansion girîng e. Monoklonal expansion li li nexweşiyên din jî dibe. Û kanser çar kanser kansera xwînê hene li. Mejiyê hestî em bêjin leukemya, li sîstema lîmfatîk lîmfonod em bêjin lîmfoma, li demar em bêjin hemangiosarcoma, angio veşartiye, veşartî ji ber ku xwîn hundirê demar veşartiye. Angio damar e. Û pirsgirêkê plasma cell, şaneya plazma ew kanserê wê heye. Myeloma. Ev leukemya şaneyan hemû lîmfosîtan, bandora wê li ser hemû lîmfosîtan, bes pirsgirêkê herî mezin lîmfosîta B. Lîmfosîta B antîkor çêdike ama antîkor nayên, naçin dijminin. Ew diçin erîtrosîtan û erîtrosîtan êrîş dikin. Ji ber vê erîtrosît kêm dibin û ew dibe kêmxwînî. Û navê wî pure red cell aplasia. Ev mînak e ji bo ku ev pirsgirêk, ev nexweşiya şaneyan spî ye, nexweşiya lîmfosîtan, ama bandora wê li ser erîtrosîtan. Yani di navbera wan e. Nexweşî ne tenê erîtrosît, ne tenê leukosît, yanî tevlîhev e. Hundir lîmfoma du curên din hene, Hodgkin û non-Hodgkin. Hodgkin cudahiya wan ev e. Cudahiya wan ev e. Ev şane. Ev şane navê wî Doktor, vaya çi ye? Reed Sternberg. Dema ku ev şane hene em bêjin Hodgkin. Hundirê non-Hodgkin lîmfoma B, şaneya B heye û şaneya T heye. Û hundirê şaneya lîmfoma non-Hodgkin B cell agresîv heye û indolent heye. Û hundirê agresîv ev heye, mantle cell lîmfoma. Mantle cell lîmfoma pêzgirekê sîklîn e. Û ev çi ye? Ev mutasyona kromosomîk e, mutasyonê mezin e, yanî translokasyon, translocation bêjin. Parçeyek ji kromosoma 11 qut bû û çû kromosoma 14. Ew di du kromosom tevlîhev bûn. Û ji li gorî ku dere girêdayê bêrî kîjan gen de piştî kîjan gen e girîng e. Em vîdeo temaşe bikin û xelas. The term non-Hodgkin lymphoma, sometimes called NHL, can be broken down. Lymph refers to lymphocytes, and oma refers to a tumor. Non-Hodgkin refers to the absence of a key cell that's seen in Hodgkin lymphoma, the Reed-Sternberg cell. So, non-Hodgkin lymphoma is a tumor derived from lymphocytes, specifically B cells and T cells, which mainly live in the lymph nodes and move through the blood and lymphatic system. In the translocation, the two chromosomes swap large pieces of chromosome with each other. As a result, the BCL2 gene from chromosome 18 is placed after the immunoglobulin heavy chain promoter on chromosome 14. And that results in overexpression of BCL2. BCL2 normally blocks cell death or apoptosis. So overexpression of the BCL2 gene prevents the cell from dying.